Hirç û xenzîr. Dibêjin rojek ji rojên havînê yên germ, hirçek û xenzîrek hatin ser ava golekê ku avê vexwin. Cihê ku ajalan karibûya av jê vexwara teng bû û bi tenê tê re ajalekî bû. Lewma hirç û xenzîr hatibûn hember hev. Hirç ji xenzîr re got: Ewil ez hatim ser avê, dor a min e. Xwe bide alî, ez ê avê vexwim. Xenzîr got: Naxêr, te hûzî li min kirin. Ez beriya te hatim. Te xwe avêt ber min. Dor a min e. Ez ê ewil avê vexwim. Her du ajalên kuvî bi hev re ketin qerezê. Wî got ez, yê dî got ez, bi ber qirika hev re girtin û hevdî birin anîn. Hirç û xenzîr gelek li ber hev dan. Dema ku hevdû birîn kirin, xwîn ji laşê wan hat der. Ji lecê her du jî bêhal ketibûn. Wê demê çavê hirç li zinarê hember ket. Hirçê dît ku çiqa sîsar, qijik û qartalên wê herêmê hene, hemû ref bi ref li ser wî zinarî ketine rêzê. Berê xwe ber bi xenzîr kir û ji wî re got: Çavên xwe rake li hember binêre. Xenzîr li ser refê nêrî, bala xwe dayê ku qijik, qartel û sîsarkên herêmê li ser zinêr ref bi ref ketine rêzê, hirçê domand. Tu çi dibînî? Xenzîr got: Ref bi ref têrên leşxur dibînim. Hirçê got: Ev ji bo çi li wirin? Xenzîr got: Diyarî şerê me dikin ka em kî bi ser dikevin. Hirçê got: Na, ew li bendê ne ku bila tê bikeve. Xenzîr got: Bawer ke min şika vê nekiribû. Hirçê got: Ji me kî bi ser bikeve ji bo wan ne girîng e. Ya ji bo wan girîng ew e ku ji me yek bikeve û ji bo wan bibe xwarineka hêja. Ez an tu ferq nake. Xenzîr got: Wele destbirak tiştê tu dibêjî rast e. Madem wiha ye, deka bê ku em dev ji vî şerê bêxêr berdin û bibin dostê yek. Hirçê got: Heke ne wisa be ji me yek wê bibe xurdê neqencan. Ava golê jî bes e. Têra bav û bapîrê me ye.